Heciyê Cindî, Hewarî, para dida. Dîsa rev, dîsa bez. Li Ûsêtê edî bibû şoreşa Kavçêrê. Pale û gundiyan bi pêşîkariya Lenîn, Partiya Komûnîstiyê, hikûmeta Webdelî tar mitax kiribûn, welgerandibûn, yeka teze çêkiribûn ya pale û gundiyan. Ew hikûmet derexa kîjan de Fêrîkê Egîd ew qas gilî dikir. Yê ku edî çûbû Sîbîrê û qulixan gelekî cabdar dikir. Şer dikir li pêşa Gwardiyên Spî. Lê li vir Pişkafkazê hikûmet kete destê daşnakên li Ermenistanê, Mênşêvîkê li Gurcistanê. Cimat ji dest û piyan diçû. Îlayî halê Ermenistanê gelekî xirabe bû. Mihecir hemîn zû da cîşehetî bibûn, reviyabûn. Ji Sasûnê, ji Vanê, ji Elaşgirê, ji gelek ciyên din. Niha jî xelqê li vir bi tirs û xof bûn. Zû dereng Romê bê. Herçî nêzîkî hevdu ji hev re digotin û bere bere kar dikirin diçûne ber bi Ursetê. Gelek ji Qersê jî diçûn. Gelek gundiyên melekanan nav malên xwe, avayên xwe erzan erzan difirotin, dikine xişir û pere lê didan diçûn. Bi gilîkî her çi tiştê sivik qîmetê wî giran bi xwe re hildidan, lê yê giran hemin dihîştin, nîvqîmet difirotin û berê xwe didane xerîbî û xerîbsitanê. Di çasta Qersê de bû xiloporte, her kes ji xwe re dajot, hikûmeta daşnakan bûya kîmkîme, reşo bi lepên xwe, wey li halê jaran, çast bû du alî, yek tirk û yek ermenî. Êzdîxaneyê xwe da ser ermeniya û mala Emerîk Axa nihêrî li Dîgorê. Li gilavê Hûtkê Reşîdê niho nêrî li Şîrînkoyê. Evên te jî li êla Cangîr Axayê Zuqrî ya aliyê Vanê û Siv Begê Hesen Axa yê êla Heseniya li aliyê Surmeliyê din hêrîn. Wan çaxa deng belav bû, got wele Cangîr Axayê Xetîb Axa herçî tivingçê Rezadilî berev dike wekî li pêşiya eskerê Romê bi tevayî şer bike. Hema wê helebelê êvareka dereng cerda qaçax Şevo, Qijo, Keşo û hevsûrên wan avîtin ser gundê Xuliyê, kirin xirabe. Xulî gundekî Cemaldînan bû, gundekî dewlemendî şên bû. Sibetirê gundiyê Emançayîrê sêwiyê şivan dilê wî ber hev neda. Darê destê xwe hilda çû ber bi wî gundî. Çû kete malka destebirakê xwe yê şivan, mala Telo. Kete hundir û gava ku dît kes di mal de tune, bi her du destan hate nava çavê xwe, hêja di xwe de kewgirî, xûna reş hilça nava dilê wî. Derkete derva, gazî kûçikê nas kir, se nêzîk nebû. Vegeriya kundeyê erdê bû. Şêmîka Telo maç kir û paşê kerek ker, mirîşkek di dêz de, paşo pêlî ji wê derê derket hate mala xwe. Westiyayî bû sêwî, xeydî, pirçûkkirî. Zar û zimanê wî nedigeriya. Çavên wî bi kor de çûbûn. Ew bû te digot wê can bide ew şivanê çiya wê êvara dereng. Ew wê demê veciniqî, banz da ser xwe. Mirîşka ku anîbû mîna dîkan dikire qîrîn, qîreqîra wê bû. Te digot dîkê nîvê şevê ye. Sêwî ew tiştekî nebixêr hesab kir. Kir ku here şerjik e lê destê wî neçû. Ne ji mala destebirakê wî tenê ew mabû. Qet dibû yekê jî çi dibe bira bibe. Wî ji xwe re got, Bira agir bi ser min de bibare, ew hindik e, ya ku îro min dît, na, nayê gotinê. Û tana kiras û derpe di nava cî de rûnişt, wî hêja qise kir çika vê rojê çi dîke, çi nedîke. Digot û digiriya. Zarokên wî hişyar bibûn. Jina merim li çokê xwe dixist, şîn û girî dikir ji bo xulyan, ji bo wî cimeta torin. Mal di şînê de bû, mal digiriya. Bi wan re dengê xwe zîz kiribû mirîşka xweyî hindakirî ya xerîb û jina sêwî kubar jî digiriya. Lê axiriya me yê çawa be? Em ê bi ku de herin? Wê ji xwe û halê xwe re dilûband. Sibeya biharê dê ronaya tavê bêjing dikir. Helehel ketibû berfê. Belekiyan xwe didane hêsûyan. Serî ketibû pêş jî, dizan, çêlek hemin zabûn. Lê ber çavê kesekî nedihat. Kesekî edî nedipirsî çika çêlekê golika mê aniye an yê nêr. An jî çika filan miyê berxek aniye yan cêwî. Tiştek ber çavê xelqê nedihat. Yê ku poxîn ji xwe re çêkiribûn, yê ku çalên ce û genim di malê xwe de kereker dikolan, vedişartin. Yê ku xeşer û îmaretên xwe dikirine têran û ar û savar amade dikirin. Yê ku rûnê xwe cîwar dikirin. Kesî tivdarekên biharê nedikirin, yê revê û koçkirinê dikirin. Rev, çiqas xebereka zulm û zor e. Di nava wê xeberê de çiqas xûn, derd û kul heye. Êzdiyên Çasta Qersê tevî cînarên xwe Ermeniyan karê xwe û revê dikirin. Lê çi çaxî wê bi çola biketana hê kesî nizanbû. Bihara sala 1918 kereker dihat. Dibistan guhê meriv wekî karê cot û cobaran bike. Legleg idî vegeriyabûn, reşêleyan erd û ezman dixemilandin. Lê na, kesekî tiştek nedidît, nedibihîst, karê revê dikirin. Eskerê û re zû da kişiyabû. Eskerê daşnaka jî hindik bû. Bê qeyde û qanûn, bê sîle û nan, westiyayî û kesirî, kê wê pêşiya Roma reş bigirta? Kê? Û rojekê cabeka nebixêr hat got, Mala we xirav be, ev e, pîkêtên Romê qaqizman hildan. Hêja binaliyên çasta Qersê bi rê ketin. Hêja erebeyên xwe yên sazkirî girê dan. Ga û merkebên xwe bar kirin. Heta çêlek jî bar kirin û berê xwe dane Gumriyê, Elegezê, Rewanê. Hêja nêzenêz bi zarokan, nexaş, Kal û pîran ket. Wey li wî erebeya kê di heriyê de dima. Wey li wî tekere erebeya kê bişkesta. Kesekî hevalê barê ketî tine bû. Roj şîrîn bû. Direviyan, belkî gavekî dereng çav bi eskerê Roma reş bikevin. Direviyan. Sêwî jî mala xwe bar kir û xwe li mala Elî Axa girt û hoyî gayê xwe kir. Mala ku ji xwe re çend sal berê ava kiribû, bi kilîta reş dada. Anaxdar bi fesal kire bêrîka bêşmêrtê xwe wekî hinda neke û jê neban bû. Paşo pêlî bi dûr ket, degidî biliv. Bi rêva heta gundê Qizilceyê çi bibêjî nedît. Waye kulfeteka birîndar waye rex rê da ji gulekî ketiye. Dergûşê waye bi ser sîngê xwe ve girtiye, çiçik dide zarokê û dike hewar û gazî wekî yek bê pêsîra wê veke ku zaroka ji halketî çiçik bixwe. Kesek ji tirsa xwe nêzîk nabe, lê gişk, gişk li ber xwe dikevin. Û waye yek vegeriya, ber bi wê çû, bîn hate ber xelqê, kirin dua wî bikin, ew ku wê lezê dengê guleyê bihîst û jinika belengaz û zaroka ser sîng edî dengê xwe nekirin. Wey hewar, hewar, hewar! Di gundê Qizilceyê de qîza sêwî mêr kiribû, şarîbana wî. Ev tevî hevdu salek tune bû qîz çûbû mêr û ew di wê gumanê de bû wekî di gunda wê bigihîjê lê gundê çi? Qizilce edî vala bû. Tendûra wan hê germ, derî li ser piştê vekirî, mirîşk, pişîk hê di malê de. Gundekî xeke xalî van jî koç kiriye. Sêwî ji xwe û halê xwe re got, li jina xwe ya madekirî nihêrî û berê ga da ber bi çelayê, xelq bi wê de direviyan. Roj şilî bû, şoyî av û herî, hewar û gazî. Berxên virnî para diman û edî kesekî gudarî nedikir, dihîştin û diçûn. Ji çira yek, dudu, sed xelq direviyan, rev pê ketibû. Te digot mîna wê pezê ye wekî gur li pey ketiye. Rev zor e, xûn û qetil. Ore ora dêwêr bû, kalekala miyên berxindakirî û temamiya êlê mîna çemekî kişiya, kişiya û hat li ber devê ava reş ya tevda rabûyî hêwirî. Êvar, baran, li pêşiyê çem para Rom. Westandin tî û birçîbûn bûn sebeb wekî xelq li gundê Tirkanê xike xalî li tînekê qasekî biseqire û dîsa bide ser rê. Mala sêwî jî li wê derê bû. Destê wî ji qîza wî ye mêrkirî idî hatibû qetandin. Ew bi pêş de çûbûn, ji ava reş derbas bibûn. Kurê wî ye biçûk Reşo bi wan re jî golikek tevî dewarê malê kiribûn. Gava ku sêwî li ber malekê erebe da sekinandinê, neferê malê jî hilşiyane hundir wekî xwe ji ber baranê sitar bikin. Hatin tendûra ji dû de vêsiyayî dadan. Sêwî jî anî ew golik şerjê kir û karê xwe kirin wekî parî kul bixwin û dîsa rê. Lê nanê çi? Her tişt bû jar. Ji nişke ve bû qirçe qirça tivingan. Got wele Xwedê mala me xirab bike lê nabêjin eskerê Romê bi ser me de girt. Pizmamo de xêr û bêr bi te de bibare kevir û kuçik bi vê cimeta wesiyayî û xelifî de rev pê ket. Berê xwe dane çemê nenasî rabûyî. Her tişt mal, erebe, cî û nivîn di cê xwe de man. Her kesî bi destê zarokên xwe girtin û berê xwe dane çemê derbiharê yê şêloyî rabûyî, xwe avîtine navê. Ne tirs, ne xof, pake av bixeniqîne ne eskerê Romê bê bigihîje wan. Hewar gidî hewar! Sêwî bi tenê zarokek û tivinga xwe xilas kir. Lê her di zarokên din Reşo û Perîşan li ber bistên ma distiyê kubara dê de. Şev reş bû, baran, bi ser de jî qirçeqirça guleyan, çem. Kubara weke dara spîdarê bilind, bi destekî bi dergûşa li ber bistên, bi destê reşo girtî da nava ava reş. Pêlên avê gede ji dest dibir, avê ew di binê xwe ve dikir, Davîd heta ber devê wê. Ew jî qudûm diket. Lingên wê li kever û kuçikên çem diketin. Xûna wê ava reş sor dikir. Lê wê xwe hinda nedikir. Bi pêş de diçû. Bi destê wê de jî her tifalê wê gede û keçik. Axîn û waxîna wan bû. Nifer û afer. Waye pêlên ava reş yek da ber hemêza xwe. Ji jor de anî û zerp li zendê xist. Jinika qijik tewiya, pêlên avê dacivandin. Qîjîn ji zaroka dergûş hat û ewa xew li serî ketî. Te digot hêja bi xwe hesiya. Qeweta deh mêran hatê û bi destê xwe re xwe rast kir. Her du zarok qayîm girtin û mîna kihêleka berî avê çem qelaşt. Bi pêş de liviya, xwe bi devê çem re gihand, kete ser reşayê. Şev, baran, kincê wê pêda pêda av, çeqeçeqa dev û diranên zaroka bû. Wey hewar, hewar! Erd nenas, ne rê, ne dirb. Bi ku de herin Xwedê û kubarê wekî her di destê xwe ber bi ezmên bilind kiribû, hêja bi ser heşê xwe de hat. Hate bîra wê xweliyan şewitî. Ji me re çi ye? Wê bi dengekî xeniqî got û dadû herçî xilas bûyî. Berê wê kete stansyayê, stansya Axînê. Xelq diçû, diçû wê derê û li wir bi ancaxekî gihîştine hevdu. Yê ku gazî zarokê xwe dikir, yê ku jin û diya xwe an jî gazî mêr, bira, pizmamê xwe dikir. Bibû roja qiyametê, kesî kesî nas nedikir. Ya ku digiriya, yê ku serê xwe dixist, şeva reş, ba û baran, erd nenas, talanbûyî, xelqê ziravqetî wê çawa biya gidiyo? Lê sibe dîsa Rom bû. Got çi biye çi nebiye. Lê got Rom nîbiye. Lê kê biye? Got hinekên bextreş gava ku xelqê belengaz di wî halî de didîtin qesbende agir kirine wekî cimat rev pê bikeve ew jî bên talan bikin wana. Û xelqê talankirî û di ava reş de bi hezaran meriv dane xenqandinê. Pêçekên dergûşan li çolê û çolîstanê dane hîştin. Wan nemerivan, wan têrnebûyan, yên ku pezên wan talan kiribûn, yên ku dewar, yên ku xişir û îmaret. Sêwî jî gava ku kulfeta xwe, zarokê xwe sax û silamet dîtin, şikirbûna xwe ji Xwedê xwe anî. Wê lehzê zarok bi ser jinê de hîşt Çû dîsa xwe li avê xist, derbazî wî berî avê bû wekî xadîkê li mala xwe bike. Lê edî çi mal? Li ber çavên wî pezê wî jî gomê derxistin birin. Li ber çavê wî çêlek jî tewleyê derxistin birin wan talankaran. Ew ê te kire hewar û gazî kir ku nehêle nebû tiştekî. Yekî bi quntara mawîzerê Li defa sîngê wî xist û li erdê raxist. Birin, talan û tajan bû. Sêwî hêsir tijî çavan bû, roja xwe reş kir. Zilma wiha wî wexta ku bi ser hemdê xwe de hat, ji xwe re got û gawa ku xwelî hate bîrê, Dengê xwe kirt birî, hêsir di xwe de qurtçimandin, reviya ber bi erebeya barkirî. Ê gab biribûn wê pê çi bibira? Xwedê, Xwedê! Û li wir merûmî herçî sivik pişt kir lê yê din di cî de hîşt. Sifte hêdî hêdî diçû. Te digot dixwaze lê vegere. Lê gava ku bi dûr ket edî çiqas qudûm di ber çokê wî de hebûn lezand wekî qasekî zû bigihîje jin û zarokên xwe yên çolê. Ew talan bû bi rê ve. Hindik dima dîn bibe. Poxîna paşan hindik hindik xelas dibû û nizanbû çarî din hersê tifalên wî wê çi bixwin. Xwe hinda dikir lê tu were ew bi tenê esa nîbû. Gelek, gelek mîna wî bibûn wê şeva sawê. Şîna tevî dinyayê ku barê digot, Dewat e, Xwedê rem e. Hela ev hindik e em dibînin. Te qe nedît mirîşka teloyê reben çawa bang dida? Mirîşk sêwî veciniqî lê çawa bû? Wê çawa be me destê xwe nedayê, isa jî hîşt. Miyeka zayî ya qerqaş berx li ber me di malê de hîşt. Derî li ser dada û em bi dûr ketin. Erê, erê, wî digotê, tu rast dibêjî, me mirîşk di malê de hîşt, çawa min texmîn kir xûna destebirakê min dikeliya û bi wê heywanê ve eyan bû. Lema isa bang dida, dikir qîrîn û zarîn. Sêwî bi her du kurên xwe, qîzika xwe ye ber milan, jin û bardengeyên xwe ve ancax xwe giyandine gundê Poştê, yê ku wextekî meskenê poşta eskerê Ûris bû. Gund di ciyekî rast de ye, li binetara çiyayê Elegezê, li Lênakanê weke 60 70 kîlometrî dûr. Li vê derê hemlî xelqê Rojkanya bûne binelî û koçên êzdiyên Qersê beriyan gişkan li vî gundê li ser rê qesidîn. Mixulqe dihat û dihat lê di gund de cî û sitar tune bû. Her der tijî, însanet pêlî zimanê hevdu dikir. Zîvezîvê erd û ezman girtibû. Hewar û sitar, gotî ji vê derê jî bar bikirana biçûna, lê bi ku de? Û sêwî xwe li birê xwe girt, berê xwe dane gundê Oktovê, wekî din jê re digotin Begdatoxlî. Gund li serê çiyê ye, li fêza Evdî Begê. Biçûk e, dûrî gundên Êzdiyan, tevî hevdu weke 20 30 malî. Ew jî rojkî ne, gavbelekan e, hinek pîvazan, hinek jî hevbûkan. Di gunda bû mala kalkê sêwî ji aliyê dêva. Mala Hecî. Lema jî wî û birangê wî xal wî girtin hatin. Lê tu were roj derbas dibe, qedeya rojê derbas nabe. Kubar li wê derê bû agir û alav bi xwe de ket. Roj neda sêwiyê feqîr. Mala te xirav bibe. Wekî xirav bû wê digote wî, Te em anîne ser vî çiyayî, nava xerîban, dûrî keçika min, qe tiştê esa dibe, nebiye ku nebiye, ez ê herim cem qîza xwe, bigihîjime êlê, mala Elî Axa çawa em jî isa. Sêwî ketibû halekî çetin, destê wî ji bav û herçar birayên wî nedibû. Axir biratî gelekî şîrîn e. Axir xelqê çi bigota? Bira hîşt dûrî wan çû, çawa ye? Qet teştê esa dibû? Ne rojî xirab bû. Kê dizanibû sibê wê çi bê serê merov? Roma reş mîna gurê har dabû pey cimatê. Wê çawa bûya? Lê mala cegerê bişewte, ceger jî ya xwe dike. Sêwî şevekê temam xew nekete çavan. Şerîbana qîza wî li ber sêrî nediçû. Gazî dikirê. Te digot ketiye rojeka teng. Te digot îmdadê dixwaze. Te digot bav naçe, kes naçe hewara wê. Dilê bavê tije bû. Hêsiran ew xeniqand û wî kereker her tişt di xwe de qurçimand. Bi şewqa hîvê Wekî di kulekê re avîte hundir, li zarokên raziyayî nihirî, mîna berxikan fişefişa wan bû, di xeweka xweş de bû. Axir ji çi re dinya we wiha ye? Ji çi re wiha xûn, aha agir? Wî ji xwe û dilê xwe re got. Jin ne rehet bû. Wê berxa carinan destê xwe dihejand, Te digot tiştekî hindabûyî digere. Giriya, paşê bû tirqîniya wê û veciniqî. Rabû ser xwe dîna xwe da zarokan. Qîzika biçûk hembêz kir û ofîneka esa rahişt. Te digot dil û hinavên wê qediyan. Xûn hilşiyan nava dilê wê. Sêwî wekî her tişt dît û bihîst dilê wî xira bû. Gunê wî pê hat û fehm kir halê dê. Ceger zor e. Wî di dilê xwe de got û kafirî roja xwe ye reş kir, çika çi re hate dinyayê, ji çi re revî, ji çi re destê wî ji êl û eşîrê bû, ji çi re, çi re? Û bersiva xwe nikaribû bida, şixulên Xwedê ne, qey di yaziya me de wiha nivîsîne û lehîf kişande ser gedengê xwe yê biçûkî tezî. Sibetirê gava ku hê kew neketibû sibê, sêwî û zarok edî ji mêreka Hoto derketin. Çar pênc qiranên wî mabûn. Sparte Esedê bavê xwe çû rûyê herçan birayên xwe, Têlî, Qehreman, Xelîl û Çaçan xatirê xwe ji hevdu xwestin û bi dilekî bi kul û birîn berê xwe da camûşvanê. Lezand wekî zû bigihîjê Ku Rom hê xwe pê re negiyandiye, rê negirtine, qena qîza xwe cara paşin bibîne, wekî din mirin emrê Xwedê ye û lezand sêwî, tî û birçî, li vî erdî nenas, kesirî westiyayî. Lê vê gavê te digot ew û jin Her yek bûne pelewanek, av û heriya biharê diqelşînin û ti gazin, ti of û ax ji devên wan nedihate bihîstinê. Bi tenê nêze nêza perîşanê bû, îske îska xaço. Lê yên din wî jî bi çîpikên xwe yên zirav dida nava avê û dengê xwe nedikir. Dişewişîn. Zeman xirab, hal reş, Rê dûr, rê nenas, erdî sar, serê her gavê yekî dikaribû pêşî li wan bigirta, cî bi cî etabên giran banya serê wan li vê çolê, li vê çolistanê. Diçûn, şev dikirin roj û diçûn. Wextekê dengî kûçikan hatin bîstinê. Sêwî wekî gelekî şivantî kiribû û çawa dibêjin zimanê wan heywana fehm dikir. Tê derxist wekî gund e. Bi kubara sibê re xuya dikir wekî zûtirekê sibeyê vebe. Çawa bikirana? Sekinîn, xwe da ber zinarê nêzîk, gede û bardengeyên li pişta xwe danî, çav kire jinê wekî ew jî bên nêzîk. Wê jî qîzik ji pişta xwe anî xarê û her di razayê di nava cilekê de pêçan û danîn ber zinêr. Çîk sayî bû. Ker bû. Bîna xaliya biharê dihat û xulexula cihokên belekiyan bû. Ew ku wê demê dilê sêwî bibû zivistan. Te digot berfa çile daye ser, bayekî sar lê bûye xezeb. Û gava ku sibê dîsa çav li dinyayê vekir, çivîkên derbiharê hişyar bûn, hêja ew ji zarokan bi dûr ket, çû û lezekî din bi dilekî baristan vegeriyan. Keçê! Wî bi dengekî re di ber de got, Ev em îdî gihîştine camûşvana biçûk. Hinekî bi wê de camûşvana mezin e. De karên xwe bike, zarokan hilgir. Jinika merim qunde bû. Şikirbûna xwe anî û bû qurînya wê xwe avîte dest û piyên mêrê xwe. Heta wî çaxî ew li ber xwe diket ku bi xwe bûye sebebê wê rêvîkê. Destê mêrê xwe ji çar birayan kiriye û niha gava ku nêzîkî gund bûn, gava ku dengê mêrê xwe di dengê têlên dil bihîst, edî xwe zeft nekir. Mêrikê feqîr jî di halê wê de giriya û demekî wan tirê ewna xilas bûne ji her telî û tengasiyê. Ew ku, ew ku mirov dibê ji hevdu sar bûn, rahiştin zarokê razayî dane ser pişta xwe û bi rê ketin, wekî bi lezekî zû bigihîjne camûşvana mezin, hê ku eskerê Romê pêşî li wan negirtiye. Gundê Camûşvana Mezin wekî li ser riya Hemamliyê û Yêrêvanê ye, dîsa li binetara çiyayê Elegezê ye. Her du aliyên wî bilind lê ew di çelê de ye, lema jî ew qas sar nîne. Gundî xur û sîpkî ne. Li wê derê Mixayîlyan, Şemsikan, Çîlyan, Şanederan hene. Mala axê xalê wî gundî girtibû. Di mala Heco de danîbû. Malbavanê jina Egît Axa Belgîzerê. Sêwî jina wî, zarokên wî li wê derê rastî şerîbanê hatin. Çûne dest û riyên hevdu. Şêkirandin ew gav wekî di pey van çend rojan ve neferê malê sax û silamet rastî hevdu hatin. Û dizanibûn gihîştine mirazê xwe. Lê wê gavê eskerê Roma Reş mîna marekî edî gumrî qepeçe kiribû û dişûlikî ber bi Camûşvanê, her çar gundên Êzdîxanê jî. Te digot ewrekî reşî terî hat navbeya neferên wê mala sivik danî. Te digot xatirê xwe edî ji hevdu dixwestin. Çima ku hikûmet li ortê tune bû, kîm kîme bû. Pê re jî eskerê Romê mîna şeveke reş qulaç qulaç erdê Ermenistanê hildiçinî. Êzdîxane mîna sîtila li ser tendûrê dipiçpiçî. Êla Cangîr Axa û Ûsiv Begê li aliyê dêrê mabûn. Cangîr Axa li aliyê Serdaravê bi mêrxasiya xwe ve pişt dabû pişta ewledên cimata Ermenistanê li pêşiya eskerê Romê şerekî hêle dikir. Wan rojan ocaxa Şêxê Reş li Mîrekê, esa jî axayên Mîreka biçûk, mala Çoban Axa, wan jî kir ku tiştekî bikin, nehêlin lingê kafirê Romê li vê ocaxa bi hurî bikeve, lê gotina wan berga tiştekî negirt. Herçî qersiyan bûn, idî ji sitar ketibûn. Lê yên binelî jî her kes difikirî çika çawa bike, wekî çareya serê xwe bike. Êl mabû bê xwedî, xelqê qijik jî a û zar diçû. Gava ku ew yek Fetha Begê û Şêx Şemo Beg bi çavê xwe dîtin, kirin ku Êzdîxaneyê bidin koçkirinê, ber bi dêrê birevin. Qe na herin bigihîjne êla Hesenya ya Zoquryan. Li vir jî kesek li pey wan neçû, kesekî bar nekir. Gişk wê gavê li malekî dinihêrîn, li mala Elî Axa. Guhê gişkan li wê malê bû. Heger ew mal ji cihê xwe bileqiya, êlê temamê bida pey. Lê ew ker bûn. Şêx Şemo û Fedla Begê gava ku ew yek dîtin, Rabûn mirov şandin Camûşvanê, mala Elî Axa, wekî tivdarekên xwe bikin û rê bikevin. Hersê mirovên ku hatibûn cem Elî Axa gotin. Berê ewil Şêx Şemo, serê me qurbana ocaxa wî be. Fetha berê ewil li te gelekî silav û kulav dikin. Paşê gotin, Wekî Romê edî xwe bi poştê re gihandiye. Bira nesekine, bar bike, bê bigije me, an na Roma xayîn e, wê issa bike kitek kar nemîne. Dergûşek di nava me de nemîne. Heyfa kevn û teze wê hilde. Êzdîxane gune ye, xal li wî li mala wî girtiye. Bira ew jî guneyê êlê neke stiyê xwe. Hema vê lezê bar bike bê bigije me. Belkî em di stiyê Axbaranê re biqulibin, herin bigihîjne êla Hesenya û Zoquryan. Wiha gotin hersê siyarên ecele, lê Elî Axa mala xwe şewitand û caxê xwe kor kir, bi gura wan nekir. Ez nikarim gunê êlê bikime stiyê xwe. Êl westiya ye. Keserî û talankirî. Ez ê wan ku da bibim. Yek e bi ku da jî herin Romê bi xwe me re bigîne û hema pak ew e wekî em li vir bimirin ne ku çolan bikevin. Wî gotibû û cî bi cî rabibû sê mirov yek jî kurê xwe cindî bi nan û xwê şandibû poştê ba paşayê Romê çika çi dibêje ji wî û êlê re dê ew ê mîrekê Edî vegeriyane mîrekê wekî ji Şêx Şemo û ji Fetlan Begê re bibêjin bersiva Elî Axa. Lê yên din nan û xwê li ser destê wan, ala spî di destê wan de berê xwe dane çadir û xêbarê paşayê Romê yê li poştê. Eskerê Romê hersek jî girtin, ji hespan peya kirin, çavên wan girê dan, dane pêşiya xwe, birin cem Mehmed Paşa. Paşa wekî yekî dinyadîtî haj li êziya û sirmana hebû, simbêlê xwe ba da, ferman da wekî qawê ji şandiyê Elî Axa re bînin û bi xwe rûnişt tevî wan teştê kir. Belê efendim wî gelekî maqûl got. Şerê me bi we re tune. Bira Elî Axa qe fikaran meke. Dewleta Îslamê rema wî pir e. Bizanbin ku destê xwe nade kareka we. Çi bûye şerê we û qebîlên kurmanciyan, ew yên xaxatiyê ne. Lê dîsa bira efendiyê min tu xeman mekişîne. Dewleta Îslamê deyndar e, nahêle ji kesek re bibêje fîq. Erê, wî lê zêde kir. Hûn sîpkî ne? Şandiyên Elî Axa bi destê xwe re gotinê. Belê, sîpkî ne. Dewekî isa ye. Herin ji Elî Axa re bibêjin wekî Evdilmecîdê Sîpkî gelek wî silav dike û çendekê din ew ê bi xwe bi siyarên xwe ve bê Camûşvanê, gundê Elî Axa. Paşê wî destê xwe li hev dixist, gazî xizmetkarekî xwe kir û gotê wekî hespên şandiyan amade bikin. Evên te jî bi dilekî baristan Xatirê xwe ji Memed Paşa xwestin û li hespê xwe siyar bûn berê xwe dan Camûşvanê. Bi rê ve her sê siyaran giliyê xwe kirin. Cindiyê kurê Elî Axa edî ji şabûna nizanbû çi bikira. Kurapê wî Bedo jî gelekî şa bû. Ew ku yê sisiya Îsko qe ji wan re razî nebû. Paşa wî got. Qe bi min xweş nehat. Wî çi got min ters fehm kir. Ew ê ese bê hesaba xwe ji me re kuta bike. Dinihêrî me û Sirmanyê jî ji hevdu başqe dike. Werin nexapin. Her du hevalên wî xweşiyên xwe lê kirin. Hespên xwe tijî kirin wekî zûtirê çavronkayê bidine Elî Axayê çavnihêriyê wan. Ne ku bi tenê Elî Axa, issa jî giregirên gundên din, Camûşvana Biçûk, Pampê, Çobanmezê, Carcarîsê, bi wan re tevayî dîsa şandiyê Fetha Begê û Şêx Şemo jî li wê derê li heviya wan bûn. Wexta ku Cindî li wê derê jî her tişt got, hêja Elî Axa gilî hilda. Cimat wî got, Ez gunê kesekî nakme sîxa. Wele navê Xwedê ye, bile navê Xwedê ye. Ez Elî Axayê kurê Emerîk Axa ji cê xwe nalapitim. Niha kî dixwaze bira hema ji êvar de bar bike here. Heke Evdilmecîdê kurapê me yê bê bigije me, bizanbin em êdî xilas bûne. Ez ê bisekinim û naçim. Em jî li ser wê texmînê ne. Herçî beravbûyî gotinê, Mirin tevî hevdu bimirin, bijîn tevî hevdu bijîn. Tu xûna me ji xûna êlê sortir nîne. Êl westiya ye, yek e jî, îro rom vir, sibê jî wê rewanê hilde. Yek nîne, gilî giliyên te ye. Hema têne kuştin, bira li vir bêne kuştin. Elî Axa, Ebasê kurê Şêx Şemo şandibû got, Xwedê ji we razî be, wele isa nîne, bira isa be. Ev cara didane em tên, hûn gura me nakin. Em ê jî berbangê de bar bikin heta ku em sax bin, em ê li ber rehê xwe bidin. Dewekî din jî destê me nehat em çawa bikin? Bi gilîkî em dest li ber xwe hilnadin. Şerê me şer e. Bû ku mîreka biçûk bi serê te, bi biçûk û mezinên xwe ve wê bêne kuştin. Tesmîlî eskerê Romê nabin. Qoroboxaz û Qundexsa jî wê bi me re bar bikin. Niha hûn dizanin. Va em çûn. Guneyê we li siyê we. Em dibêjin werin destê me hevdin nekin, êzdîxaneyê bir birî nekin. Hûn dizanin qardaş, wî xebera paşin bi teqil got, em e çûn. Ew bû gotina Ebas û her du mêrên pê re. Hespê xwe kişandin derve, xwe li ser zîn û bostan rast kirin, mewzer girtin destê xwe, wê teriyê ajotin û çûn. Wekî lezekî zû herin bigihîjne malên xwe. Çûyîna wan gelekî li ser cimata rûniştî hukum kir. Hinekan kirin ku hema vê lezê rabin, herin bar bikin, lê gava ku çav bi çavê Elî Axa ketin, di cihê xwe de ker bûn, paşê her kesî bi dilekî bi kul û birîn ji hev bela bûn. Yê ku çû gundê xwe, yê ku çû mala xwe. Ma li heviya sibê çika wê çi bê serê wan û eleşîrê wan çend gundên gera Elegezê. Bi şev xew nekete çavê axê jî, nîvê şevê birayê xwe Egît Axa û qîza wî Nûrê Xanim ji xewê hişyar kir, kire ser wan wekî çi lazim e bi xwe re hildin, berê xwe bidine dêrê, herin bigihîjine êla Hesenya. Berbangê çend mêr jî ji gund derketin, Wan jî berê xwe dane Axbaranê, çûn. Gişkan dixwast herin. Qurf ketibû dilê gişkan. Ew Roma ku ji ber reviya bûn, niha bi xwe tesmîl dibin. Qe dibû, qe tiştê aqilan bû. Mala sêwî jî zû da li ser pê bû. Li wê derê jî destê wî ji jin û zarokê wî nedibû. Lê jinê lavayî dikir, hêwî dikir, digot wekî zûtirê ji malê derê here. Here bigije mîrekiyan. Elî Axa Xwedê jê standiye wê digot. Paşayê Romê bi xeberên xaş aqilê wî diziye, xapandiye. Romê bê kitek mêr nahêle, wê gişkan kokbirî bike, biqelîne. Zû here, wa ye, Rom wê dikişe tê. Senger jî hilda. Here derheqa me de nefikire, em nemirîne. Here gidî ez bextê te me, here. Here bavo, zaroka jî gotê û bavê feqîr qûz bû, zarok bi hembêza xwe de guvaşt, maç kir û bi çavên bêhêsir bardange avîte sê xwe, hebane nan hilda û derî ve bi dilekî bi kulî birîn derket. Ew ku wê gavê eskerê Romê di fêza gund re bi def û meyten bi hêlehêl daxilî nava gund bû. Herçî rûspî nan û xwê li ser destê wan berbirî paşa bûn. Eskerê Roma reş hilşiya nava gund, dor û berê wê hesar kir û camûşvan li ber wî ziyayî bû qirikek, sekinî. Sawê par veda. Eskerê Romê mîna pilteyek ewrê re şîttarî hat û navbeyna gera çiyayê Elegezê girt û qepeçe kir. Cihokên biharê sor bûn. Rûyê tavê hate girêdan. Te digot mirin ku kêlendî ye. Di nava her çar gunda ket. Elegeza bûkîn şîn girêda. Eskera her tişt dane binê piyê xwe. Herimandin. Pîs kirin. Mezelên camûşvaniyan yê qundexsaziyan bûne cihê nîşangekirinê. Wa ye eskerekî zikterikî, çavteqiyayî nîşana beranê li ser mezel girt, li sifet, li çavê wî xist, paşê li guhe, ling li serî xist. Heykel qul qulî bû, te digot bû bêjingek û paşê, paşê ew weş rabû. û bi peşkên xwe nêzîkî dijminê xwe bû. Îcar bi keviran heykel hûr hûrî kir, welgerande rex kevirên hezarsale. Feqîrî eskero, rebenî, şevekoxî eskero. Li yekî dinê hûrmezin çû li rex dergûşa dêkî, qûzî erdê bû û paşê çend giliyên jarîn ji nava devê wî yê qelaxa rêxê bûne der. Kevir, heykel. Beran û hesp, dergûş û kumet kew li ser bûne şade, wan kirê nedîtî û nebînayî û heke zar û zimanê wan bigeriya, edî nizanim wê ji textê Romê re çi bigotana. Her tiştên bihurî, her tiştên ziyaretî li ber pê diçûn. Ew tiştên gava ku însanet jê xof dikir, nêzîk be, destê xwe bidê, na di binê çarix û gîzmeyên esker de deverû dibûn, dibûn toz û xubar. Û dilê cimetê êşiya, dilê cimetê agir pê ket şewitî, kizirî, bû gola xûnê. Ew yek beriya gişkan, Elî Axayê Emerîk Axayê xapiyayî. Ku di qulçikê malê de teliya bû, bihîst. Bi her du destan serê xwe xist. Hatin jê re gotin, wekî Mehmed Paşa alaya Evdilmecîd bi şûn de daye, şandiye îcreyê. Li dewsa wî Teyo Begê Elece di gund de ye. Ew Teyo Beg wekî wextek bi wî re tevayî qulixa hikûmeta Ûris kiribû. Destê Elî Axa ji dinyayê sar bû. Fehm kir wekî ketiye tomikê. Di wî re jî êla rengîn ya am û tam, êla Sîpkan û her çar gundê çasta Axbaranê. Fehm kir wekî paşayê Romê bi nan û xwê wan kenyaye û ew daye xapandin. Kewgirî li serê xwe xist û vê carê xwedayê xwe anî bîra xwe. Di yaziya însan de çi nivîsî be wê bibîne. Ew di ber dilê xwe de hat û hinekî sekin bû, kir ku li ber xwe bide, wekî di ber dilê kur û bûk û neferê mala giran de bê çav li dêrî. Kubara jina sêwiyê şivan jî ew yek bihîst. Nifir li Elî Axa kir, li mala wî û li roja xwe ye reş, wekî çawa ji Romê bawer kir, mala xwe şewitand. Zarok zûr bibûn li wê dinihêrîn û hema li ber çavên wan te digot kete dilqekî din, bû yeka din, wekî degme meriv dikaribû ew nas bikira. Kincên peritî lê bûn, li dewsa kofî kitanê, laçikeka qirêj, qul qulî li serî, lê li ser sûretê wê pîsiyên zarokê. Û ew kubara ku lezekî pêş de te digot, bira hîv derneyê bira ew derê, roj derneyê bira ew dewsa rojê derê, ew qas bedew bû, niha bû yeka isa wekî te nedixwest lê binêriya, bibû yeka kirêt, û madeyê mirova lê hev diket gava ku wê dinêriya. Bû encûzek, paşê wê perê nîkale wekî bi sal û zemanan kapêk kapêk dabû hev, bi pişta şerpiyê gedeyê xwe ve dirût û kêre kire ber pişta xwe. Ji çi re wê esa kir, zarokê belengaz ji kê derê wê fehm bikirana. Ew jî zûr bûn li aliyê derê kilîtkirî nêherîn. Gund bi gundîtî di mala xwe de, bîna xwe di xwe de girtî li hiviyê bûn çika çi ecêbê bê serê wan. Te digot ketine mezelên xwe û ew e li hiviyê ne wekî merê ku li qulikê ve derê bi wan vede. Bi tenê dengê esker dihat Hîrehîra hespê wan, dengê erebeyan, fîrxonan, carnan ewta ewta saylan û paşê her tişt ker dibû. Kerbûn hê xirab bû. Ew zarokên ku telek tel diçûne derva, dihatin digotin wekî Ozoyê Romo û Pîr Xidir rabûne çûne cem paşê û wexta derketine li çavê hev nêhirîne Destê xwe kirine birîkên xwe. Paşê dîsa mîna berê hev teselî kirine, dîna xwe dane hevdu û yekî ji yê din re gotiye, Xwedê mala Elî Axa û Qersiyan xirab bike. De bira niha caba eskerê Îslamê bidin. Wan tiştekî pak nekiriye. Niha jî bira cabê bidin. Ew xeberdan hinekî zêde, hinekî kêm di nava her malekê de destê xwe re belav bû. Te digot dîwaran deng dida hevdu. Herçî bineliyên gund hinekî bînfireh bûn û wana hahanga nav û nûçek li gaxtakanên Qersê kirin. Hela cî bi ciyan jî ji malê xwe derxistin, wekî qedeyên wan di mal û zarokên wan nekevin. Lê herçî bûne Qersiyan, edî wê çi bikirana? Em cî şehetî bûn, wan ji xwe û ji halê xwe re digot û kereker hûrmûrên xwe dikişande kadînan. Gom û tewleyan. Kubar jî kete wî halî. Hat gîşte bavê xwe yî kal. Mala wan. Çû kete goma Şêx Sefo. Roja biharê te digot ji xwe şerm kir. Riya xwe zûtirekê qedand û dewsa xwe da şeva reş. Ê xew dikeve çavên kê? Rast e. Gişkan gişkan deriyê xwe dadabûn, di para ve dar danîbûne ber. Lê gişkan jî dizanibû wekî her deqekî dikare derî vebe û îzna kesekî tune bibêje çika çira vebû. Hêsîrî çetin e, mirin çeka cindiyan e, xof, tirs zaf çetin in. Nexwazî bi wî evdî kê bi çavê xwe dîtiye. Bi tenê zarokên dergûş talaşa wan nîbû. Dîsa digiriyan, dikirin ku bikenyana û ketin xewa her car. Roma çi, tirsa çi? Ew ku, ew ku, dê û bav ne ku bi tenê ji bo xwe, lê di pay ji bo wan jî xahinda kiribûn. Hundirê wan qetiya bû. Gelo wê ça be? Gelo, gelo? Di dilê her kesî de ew pirs bê bersiv bû. Bi şev de bi tenê mala lêşoyan gelek hatin çûyîn bû. Li wê derê bû mala Elî Axa. Hinekan bi qulekên dîwar ve dinihêrîn, hinekan jî rêveçûna mirovan tê derdixist. Diçûn û dihatin. Dengê xeberdana êzdîkî jî tevî ya tirkî dihate bîstinê. De bira here bira yeka xwe bibêje, dehê me bibêje. Yekî esa bilind got wekî temamiya gund pê hesiya. Gişkan texmîn kir wekî pirs derheqa mala axê de ye. Wekî yê ku esa digot kurmancê Qersê ye. Dewê şevê esa anîbûn serê neferên mala Elî Axa. Esa kiribûn bira gurê serê çiya jî nebînin, gur gunene gidîno. Got yekî beg bi destê xwe cindiyê kurê Elî Axa li ber çavên bavê avîte erdê bi kêrekê ku peskî şer jê kir. Got paşê edî çi ecêb anîne serê wî zilamî her Xwedê bizanbe. Wey hewar hewar nayê gotin. Na na nayê gotin. Got Elî Axayê kal jî li wê derê rûniştî dîn dibû, ziman di dev de idî hatibû girêdan û hêsir di çavan de miçiqî bû. Got idî mûm dane destê wî û îdî îdî çi binivîsî, idî çi bibêjî. Got eskerê Romê şa dibûn, lê başqe kêfa Memed Paşa xaş dibû. Got her tişt, her tişt li ber çavên axê kirin. Got anîn halê kuştinê, halê xezebê. Lê got derd ne ew derd bû wekî paşê fêlbaz û beg danîn serê eşîrê. Derd ew derd bû wekî Ozoyê Romo got bi her terî dixebitî. Li çavên Mehmed Paşa dinihêrî û bi çavan qayiliya xwe bidê. Got di nava wan de eskerekî kurmanc di ber xwe de got, Xêra xazî ez hezar carî bimriyama tek min ev yek nedîta û nebîsta, li ber çavên xwe nedîta. Û hêsir li ser sûret kerrekerr ji qesabxaneya wê şevê derket çû. Belê, giran bû. Zav giran bû ew şeva derbiharê. Ji şev da camûşvanyan her tişt bîstibû. Ji şev da li ber nav û namûsê xwe diketin. Lê çi dikaribûn bikirana? Ew hindik, hezarkirî, rom zav sîlekkirî. Çawa çivîkek ketibûn destê yekî neçê bêrem, wekî her gavê dikaribû serê wê hilqetanda. Camûşvanyan li ber mervayê diketin. Lê ji te tirê ji bo mala axê isa ber xwe dikevin. Xêr, ew li hiviya wê rojê bûn, wekî ew yekê bê serê wan meriman û malê wan jî, lema jî wê deqê hê li hev şîrîn dibûn, emekên xwe li ber hevdu helal dikirin, temî didane hevdu çika herçî sax bimînin wê çi bikin. Camûşvan ketibû halekî giran. Dawa û dirozgên wan, nifirên wan derbaz nedibû. Ne hewar bû ne gazî. Destê wan ji erd û ezman qetiya bû. Bi tenê li royê dinihêrîn wekî şadê wan û wan kirinabe. Lê însanet hînî çi be? Hinek idî ji malê xwe derketin, dîtin wekî esker ji wan re tiştekî nabêje. Ê wekî bixwestana ji çi re wê deriyê wan ê dadayê bitirsiyana, derketin ber derî û hêdî hêdî dest bi xebata rojê kirin. Di kulekên hinekan re dû derket û te dikaribû tê derxista wekî amedakariya nanlêxistinê dikin. Bîna mirov vedibû, te digot saw derbas dibe. Û mirov di halê xwe de bi rê ve diçe. Ê çawa dibe bira bibe. Û wexta ku wê fikrê di nava gund re par veda, hema wî çaxî Şikriyê tucar bi destê pênc eskeran anîn orta gund. Şikrî wexta şerê li rex Annayê şerekî zor kiribû. Bi lêxistinê re got Şikrî bi alîkî de velgeriya. Paşê texte anîn, ew piştosan li ser texte velezandin û çarçove. Her du destên wî, her du lingê wî mix kirin, forma xaç û paşê kevir anîn, tijî ser zikê wî kirin, wekî zik lê biqelşe. Ji wê û bi şûn de gîhayê niftkirî anîn bi ser de tijî kirin û agir berdanê. Ew gişk li ber çavê cimatê kirin, li ber çavê Mihemed Oxliyê Mihemedê Paşayê Îslamê. Lê ew gişk li cihê xwe, ya Şukrî, bê ji çi re qe dengê xwe nekir, bê ji çi re qe nego of! Bi tenê xebera wî ya paşin ew bû, Hole hola Siltan Êzîdê Sor e. Gundê Sîpkaniyê Dinaliya şîn girê dida. Hinekan herçî mêrên ne ahil di nava kulavan de girê didan, dipêçan, hinek di pişt stêr de ew xwey dikirin, gelek jî diçûn xwe di nava şew şîqavên pêşber de vedişartin û bi gav û sihet nolanê kêwrîşkan guhê xwe bel kiribûn çika deng û hes nayê, çika eskerê Romê xapexa bi ser wan de negire. Kubara Îvo jî jina sêwî di gunda nedima. Gelek caran qîza wê li piştê, her di gedengên wê di dêz de, diçû di guhê re pêz de dima. Diçû dikete nava wan şeqîvan û mîna şêrekê star li zarokê xwe û nav û namûsê xwe dikir. Carekê gava ku eskerekî Romê bizina li ber kurê wê kir ku bibe, ew gihîşte esker. Şemaqek issa dayê wekî esker li ser qiça xwe zivirî û deverû çû nava pîsiyê. Hevalên wî lê keniyan û wî kir ku wê jina dest li ser xwe hildayî cî bi cî gule bike. Lê wê demê eskerekî kurmanc kîp bi mil da girt, tiving ji dêz girt, çend xeberên tirkî gotinê û jinik verê kir. Here xwişkê wî bi dengekî gune pêhatî gotê, Here bizinê bizvirîne û ji ti tiştî xem neke. Ez li vir im. Here. Jinikê nikaribû tiştek bigota, lê di dilê xwe de dua li wî zilamî dikir. Gelo xort ew yek fehm kir ya na? Lê gava ku ew qulibî, lawik ofîneka isa rahişt wekî di dilê jinikê ve eyan bû. Û kubar torpê poxînê li piştê, kûpê avê di rex de, bi şev û roj ji gund der bû. Li ber wê hersê zarok, Hersê cûcikên bêîmdad. Sibehekê jî gava ku qîzika wê ya duhale, xasiya qîzê û baltoza wê hatin, wê şikirbûna xwe anî ji Xwedêyê xwe. Lê hê şikirî di dêv de dîna Xwedayê sê eskerê nîzame yên sîlehkirî di ser wan re sekinîn. Wey hewar, zîwîneka çawa li wan kulfeta ket, her Xwedê bizanbe! Digiriyan û ji navê xwe ditirsiyan. Esker şerma însan hindakirî başqe destê xwe dirêjî qîza wê dikir. Dikir ku kaş bike bibin, ji wan biqetînin. Lê kubar mîna gureka devbixûn dibû qîjîniya wê xwe davîte ser ewleda xwe. Xasî wekî nehêle qîza wê bibin, bûk dida pêş û li wê derê di nava wan herda de şer pêş dihat. Kubarê wî çaxî banzda kevirekî terikî hilda, wekî cî bi cî mejiyê wî ji hevdu belav bike û eskerên Romê zendgirtî ancax kevir ji destê wê girtin. Cî bi cî sawê bi wan girt. Kirin ku jinika berzeq bikujin, lê ji dengê guleyên tirsiyan û hêrsdixada qurçimandî bi dûrî qîzê ketin. Vê carê bi qîzikeka dine feqîr da ketin, kaş kirin, nîvmirî bi xwe re birin. Lê kubar bi tenê ji bo qîza xwe nîbû wekî li ber xwe dida. Wê mîna şêrekê cîng da xwe avîte ser tivinga eskerê hinekî bi wê de sekinî û çiqas tûka wê hebû tûyê riyê eskerê eyb winda kirî kir. Esker veciniqî, ew jî tûka kulfetê ji hêsir û giriyên wê tevî hev bû û bi milê wê girt kir ku newalê de gilor bike, hûr û xweş bike, lê pê nikaribû. Jinikê destê wî gest, lê wî dest avîte xençereyê li ber xwe û tiliyê wê birî. Bû qîjîniya kubarê û ew eskerê Romê mîna kêzikên rûyê erdê bi şûn de vekişiyan. Lê kubarê ji hêrsa çêrî wan, dê û bavê wan, dîn û mezhebê wan dikir. Jinên li wê derê zengirtî bûn, xwe avîtin wê û cî bi cî bîso anîn danîn ser tilî û pêçiyên wê ye xûna sor hildayî da. Ku bar nebêje her çeka çiyê bibêje. Ew jî bira ji xwe re bibêje ez kulfet im, kulfetê dinê jî bira xwe re bibêjin. Dengê wê di nava gund de berav bû. Di heta eskerê Romê jî di nava hev de digotin wekî kulfeteka Isahê ye. Begekî kurmanc wekî heta wî çaxê kîna wî di êziya de hebû. Gava ku kirên wê jinikê bihîst, vekişa û xîreta milet kete bîrê. Hate bîra wî werdeka hesiyê dûdê. Û kire ser mirovên li dora xwe. Wekî ne ku bi tenê dengê xwe wê jinkê re nekin, lêsa jî nehêlin eskerê Romê tiştekî jê re bibêjin. Rojên biharê tele tel dihatin derbas dibûn. Carnan tav, carnan şilî û şoyî. Cimata gund edî sêkin bû û te digot dinya wiha hatiye wê wiha jî here. Eskerê Romê wê di çadir û xêbetên xwe de bin, gund jî hemin di cihê xwe de be. Ne kuştin, ne gilî, ne gotin. Erê car carnan di wê an jî di wê malê de dibû hewar û gazî, lê cî bi cî didane kerkirinê. Ker bû camûşvan, ker bûn eskerê Romê û di nava wê kerbûnê de mirov tiştek fehm nedikir. Gelo wê wiha here, gelo Romê bimîne an bikişe? Lê kê ji wê çi fehm bikira? Lê çi ku bû ya herçî mêr û jinên çolê hê fikar dikirin, ji çiyê nedihatin xarê an jî kereker dihatin, xal û guhê gund dixistin û dîsa bi wê qiçê vedigeriyan diçûn. Çend caran di nava eskerên Romê de bû pîrtepîrt, bi têlê, bi gav û saetê, bi qundeqsazê, pampê û gundên din re xeber didan. Çend caran li ber pala Elegezê bû guregura topan, qirçeqirça tiving û mawîzeran. Di nava elî de belav bû ku hewarî tê, lê dîsa her tişt ker bû. Di wê wextê eskerên Romê bi rûyê tirşî jerîn li binaliyê gund dinihêrîn. Roj gilor dibûn, dest bi şilî û şoyan bû û çiqas çû, dilê eskerê Romê hê reş xuya kir. Mirov saw ji kerbûn, Avir û rêveçûna wan dikişand. Barana wan rojan edî her der hedimand, star nehîşt. Herçî li çolê edî xazef nedikirin. Kuştin li ber çavên wan, ter û telîbûyî bi formeka arxayînkirî vegeriyane malê xwe, wekî xwe ji av û heriyê xwedî bikin. Rojekê dida dîtin kesek dengê xwe ji wan re nake, ê xelqê bêxew, Kincê wan av, birçî, qijikan edî wê çiqas çolê û çolistanê teyax bikirana. Dageriyane malên xwe. Wan ku eskerê Romê nedidît, hew dizanibûn esker jî ji wan nabîne. Wan ku nedixwest eskerê Romê bibînin, hew dizanibûn paşa, eskerê wî jî naxwazin wan bibînin. Qijikan mîna wê teyrê bûn ya ku gava ku nêçîrvanan dibîne, Serê xwe dike nava xaliyê. Qey wexta ku ew nêçîrvan nabîne, nêçîrvan jî wê nabîne. Ew ku nêçîrvan raste rast têne ser, xap be xap, bi ser de digirin û serîkên wan hildiqetînin, diçin. Û êvarekê, gava ku kurê Kubara Reşo karikê xwe anî gund, dîna Xwedayê waye sê mirov hêstir barkirî ew jî hatin nava gund. Bi êzdikî xeber didan. Wê çaxê yekî kulfetek ji dûr ve dît û li tenîşka xwe xist. Hela tê îşev binêrî çika sibê çawa ronî be. Reşo ew gilî bihîst, bihîst û hat ji malê re got, lê kesekî gudarî nekir. Edî hînê xeberên issa bibûn û di nava goma pêz de çawa hercar Issa jî vê carê jin û mêran, zarokan çavê xwe dane ser hev wekî razên. Gomê dilop dikir û mirov digot tiştekî nebixêr dibêje, nahêle razên. Şev reş, derva baran, herî û zix. Li bênderê, li nava pezê bê zarî ziman, şeva xwe ye hêsîriyê de derbas dikirin gundiya, eman çayîriyên deroder. Ne axir malên wan hebû, pez û dewar, cî û nivîn. Niha jî tirsa eskerê Romê di dil de ker bibûn, ji stara xwe razî bûn. Her yek bi dilê xwe re xeber dida û tenê ew gilî bû ser zimanê her kesî. Ax ez çira hatim vê dinyaya xûnê, ax gidiyo ax! Pez dikaye. Carna mî ber xwe dike barîn, mirov dibêje li ber xwe xwe yê hindakirî digere. Xewnê nepak dibîne, carnan dibe pişkîniya nêrîn û mikemika bizinan. Gelo issa ne rehet in ew heywanên bê zarî ziman, bi xwediyên xwe ve mihacirbûyî heta vî erdî, vê goma tengî bêntirşî kuletgirtî. Dilopên baranê têne xarê, te hew dizanî dinivijînin, Digirîn, dişûlikin nava cî û nivînan. Mirov jî fedî dibin, xwe dipêçin lê rastî dilopeka din tên. Di nava gund de mirov digot xiloporte ye, hatin û çûyîn, xeberdana hêdî. Herçî sayîlên mayî, kevirî qulî be, issa dizûrin, dil û hinavê mirova tînin xarê. Di nava zûrîniyê de te hew dizanî girî heye, şîn û girî dikin. Herçî mêr, Îvoyê Hemo, Selîmê birayê wî, Simoyê Siyabend, Emmê Bedo hişyar in. Bêzar Kubar û xwişka wê Çîlê, bûkên wê Cewê û Kawê jî hişyar in. Bi tenê herçê zarok razan e, mîna pezê li wê derê fehm nakin. Deqe giran derbas dibin, bîna mirov diçike û ji nişkê ve dengê sapokên eskerê nîzame li vî avayî de li wan tesele dibe. Reşo wekî li ser stêr raza bû, ji lêxistina derî re hişyar bû. Li derî dixin û tê bîstenê kapî aç, kapî aç! Ew çi xeberên saw in, ew xeberên Romê! Kesek nêzîkî derî nabe. Dizanin vê şeva dereng eskerê Romê seva xêrê nehatine. Her çawa bo Emmê û Simo xwe di nava pêz de vedişêrin, lê Îvoyê Kalemêr û Selîmê birayê nexweş laliyekî disekinin, jin li alîkî. Derî pê re pê re ji cî derdixin û bi deqekê re pênc eskerên reş mîna pênc guran hildişin hundir. Du esker li serên tivingên wan mûm li ber dêrî disekinin, her sê din jî xwe davêjine nava pês, Emmê û Simo digirin, tîn wekî destê wan ji pişta wan ve girêdin û hema wî çaxî dibe qûrîniya kubarê. Kurap! Emmo! Simo! Xwe nedin destê van kûçikan, nedin, gidî, wê ecêbekî bînin serê we. Sesîn kes dibe qajîniya zabitê Romê ye çavqilêr û hukum dike wekî destê Îvo jî girêdin. Bavo dibe qurîniya kubarê lê ka mêraniya we? Û dike ku bistî hilde li eskerê zilmê wer bike lê zabit bi qontaxa tivingê li sîngê wê dixe û hêja Îvoyê reben ziman lê vedibe. Kafir! Dikujî min bikuje, te ji kulfetê xêr e. Kubar, diya min, dibe zarîniya emmê. Yeke ev e riya me, bimîne şade, bimîne wekî bibêjî çi tînîne serê me. Û eskerê Romê destê wan bi hev re, bi şirîta bi xwe re anî girê didin, dikin derên bicemin. Lê zabitek vedigere li Selîm dinihire, ew Selîmî devedevî notsalî bi devê erdê ve û hukum dike wekî destên wî jî bi wan re girêdin. Selîm destê xwe pêra pêra dive jorê. Li zarokan dinihire, li pey birayan, li pey kurapan, mirov dibêje qey bi lavakirinê Destê xwe rehet dide pişta xwe wekî eskerê zilmê girê de. Esker destê wî jî bi destên birêva girê didin û didefînin, didine pêşiya xwe wekî bilivin. Dibin û hêja qîjîn bi zarok bi kulfet dikeve û hêja ser û riyên xwe vedirû, li xwe dixin. Hêja dibe zarezara kubarê ku teze bi ser heşê xwe de hatibû. Wey li min bavo! Wey li min apo, wey li min kurapno, wey Xwedê, Xwedê, hewar gidiyo hewar. Dertên derva bizdiyan e, difikirin wekî ew e wê niha bên wan jî bibin, tiştên nenere bînin serê wan, xwe davêjine li hundirê qelaxa li rex derî û her yek di qulçekî de çawa mirîşkeka şilbûyî dimelise. Diqincile hevdu û dengê xwe davêje zikê xwe, wekî eskerê Romê bi cihê wan nehese, bi ser wan de neyê. Şev reş, baran û herî, şev ne rehet, şeva xûn, kubar sebra wê tune, dike ser jinan, wekî bidin pey wê herin serê çiyê. Lê kesek gudariya wê nake. Gişk mirîne, ne sax in. Piştî wan mîran, wan kirinan edî bi çend peran hêjaye jiyana wan. Edî ji çi re ne, ji çi re? Kesek ji qelaxê dernayê, gişk di xwe de digirîn, gişk qudûmşikestî, şîn nêdikin û hew dizanin dinya bûye tere bêjing, bûye zelzele, kes ji cê xwe nalapite û her kes xwe mirî hesab dike. Miriya heft salan. Ku bar nikare bimîne, xwelî tê bîrê. Gava ku jin û zarok ji biribûn. Zarok wê xeber wekiland û mînayeka dîn banzda poxîna paşin pişt kir, qîzika xwe pişt kir, bi destên her du gedeyên xwe girt û bi terîbara sibê re berê xwe da mezelên pêşber. Û hê negihîştibû pirê, ji nişkê ve sim milayî kir, veciniqî, paşê xwe zeft nekir, bi destên kurikê xwe qayîm girt û di pirê re berjêr bû nihêrî, lê çi binêre? Li binê pirê tije, tijî cendek bûn, ava biharê ya rabûyî gişk anîbûn li ber pirê hasê kiribûn. Cendekên mêran lot bibû. û ava biharê bibû xûn, dikişiya. Zimanê kubarê giran bû, çavên wê reşê ve hatin û hêja fehm kir wekî wê şevê bû mêr di camûşvanê de nemaye. Romê kiriye xelaya mêran, ne hêsir ne girî, Wê bêhemdê xwe destê xwe ber bi ezmên bilind kir û paşê dîsa li cinyazê êl û eşîra Sîpka nihêrî, rej girê da, gulyeka xwe jê kir danî ser meyta xortekî tûre, axîneka kûr rahişt û bêhemdê xwe bi rê ket, lê bi ku da, bi xwe jî nizanbû. Heciyê Cindî.